Di heman demê de ku doza girtinê berev bi dawiyê ve diçe, hesabên wê yên bankeyê hatine blokekirin û her du bereyên sereke jî tu eleqe pê nadin, HDP bi beşdariyeke girseyî Komara Demokratîk dinirxîne. Li Stenbolê bi vê mebestê konferanseke bi heman sernavê hate destpêkirin ku pirraniya beşdar û hema bêje temamê axaftvanan jî ji entelektuelên Tirk pêk tê. Demokratik Cumhuriyet tüm sorunların çözüm anahtarıdır. Eger ku em bikaribin quwetekî mezin derxin, ev quwet di vê donema hanê ha navê wî Cumhur Îttifaqi hem navê wî Millet Îttifaqi vê bê me nikarin netîceyê bistînin. Ji ber wî em jî divên riya sisiya ev di Tirkiyê de Kurd, çepê Tirka ev ê ku demokrasî dixwazin em tevî hevdu namzetê xwe derxin. HADEP bu parti Kürtlerin Biya min HDP ev partî nîşaneya wê yekê ye ku Kurdan rêyeke dûr û dirêj li dû xwe hiştiye û bi rwangeheke baş jî li gelek mijaran mêze kirine. Ji bo wê tiştekî zêde nemaye ku Kurdan nekiribe. Dibe ku ew partî karibe bêhtir Kurdan li dora van pîvanan li hev kom bike. Çevresinde bir araya gelmeleri söylenebilir. Masayı baştan doğru kursaydı. Li navçeya Bakirkeyê bo vê konferansê bi beşdariya her du hevserokên partiyê hejmareke zêde akademîsyen, şirovekar, siyasetmedar û entelektuel li hev hatin komkirin. Her du hevserokên partiyê jî bingeha axaftinên xwe li ser wê danîn ku ji bo avakirina komareke demokratîk bi qasî nan û avê girîng e hemû derdor li ser vê fikrê li hev kom bibin. Lê hêjayê gotinê ye ku hema hemû axaftvanan amaje pê kirin ku ev komar li ser bingehên tekperestiyê hatiye avakirin û gelekî zehmet e ku demokrat bibe. Türkiye'de demokrasi şimdi yok. Niha kes nikare bêje ku li Tirkiyê demokrasî heye. Niha Tirkiye bi demokrasiyê nayê birêvebirin. Wê demê hûn divê ji nû ve demokrasiyekê damezrînin. Ev dem derfeteke wiha pêşkêş dike. Divê ev derfet baş bê bikaranîn û demokrasiyeke ku li ser bingehên saxlem rûne bê damezrandin. HDP bi beşdariya zêdeyî 300 kesên pispor û naskirî ew konferans li dar xist ku di roja ewil de tenane axaftanê Kurd Ehmed Tirk bû. Lê axaftina wî jî bi Tirkî bû. Baskıcı politikayla Kürtler Her wiha HDP ku di bin givaş û dorpêçên giran de berev bi hilbijartinan ve diçe, hewla wê yekê dide da bêhtir derdor û kesayetên li fikra demokrasiyê goncav li dora xwe kom bike. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol. Siyaset dediğimiz zaman bizim anladığımız.